Rojnameya Kurdistan hevdîtinek li gel berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûrî yên niha Yehya El-Arîdî kir. Di wê hevdîtinê de El-Arîdî dibêje ku birayên me yên Kurd sitemiyeke dîrokî li ser wan heye û ew wekû welatiyên Sûriyê bê zirav û newêrek bûn, piştevaniya Kurdan di pirsgirêka wan de nekirin. Di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Kurdistan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, berdevkê bi navê Desteya Danûstandinên Sûriyê niha Doktor Yehya El-Arîdî derbarê şoreşa Sûriyê û rewşa Kurdan, helwêsta opozisyonê û Sûriyan bi giştî ji Kurdan û rewşa ku Sûriye gihiştiyê de, got ku wî qet bawer nedikir ku rejîm li ser wê asta tawanê be û her tiştê ku aniye serê Sûriyê û Sûriyan di van salên borî de bike. Lê dema ku sernavên ez ê desthilat bim yan jî ez ê Sûriyê ji nav bibim yan jî Esed yan bila welat nebe, ango Esed yan bila tu kes nebe hildan û dest pê kir, wê demê ez ketim wê baweriyê de ku ev rejêm xwedî asteke bilind ji tawanê ye. Ji ber wateya ku yan Esed yan jî bila Sûriya nebe û navê xwe bi Sûriya ve girê da, xuya bû. Derbarê rewşa Kurdan jî Doktor Yehya El-Arîdî got, Birayê me yên Kurd ne rewşeke taybet in li Sûriyê, lê pêwîst e rewşeke taybet bana. Mal niha bi giştî di rewşeke têkçûyî de ye, hatiye wêrankirin, em hemî di bin sitemkariyê de ne û dem dema şoreşekê ye. Eger birayên me yên Kurd karibin xwe li ber vê babetê bigirin, xwe ragirin, asoyên xwe firehtir bikin, ku bibînin pirsgirêka Kurdî li Sûriyê beşeke ji pirsgirêka Sûriyê bi giştî, ew yek wê pir baş be. Û got jî, Em baş dizanin ku Kurd sitemkariyeke dîrokî li ser wan heye û em di wê asta newêrekbûnê de bûn ku me nikarîbû piştevaniya wan bikin. Yek ji pirsên ku Rojnameya Kurdistan ji Doktor Yehya kirine ew e, Şoreşa Sûriyê şikest yan na? Gelo ma rejîma Esed bi ser ket? El-Arêdî di bersiva vê pirsê de got, Şoreşa Sûriyê bi dawî nayê, ji ber ku şoreş ne leşkerkirin e û ne jî ol û teror û DAIŞ e da ku em bêjin bi dawî hat. Şoreş amadekariyeke di nava mejî û dilê mirov de bo guhertineke siyasî di pileya yekem de û rejêm qet serkeftin bi dest nexistiye ji ber ku şoreş ne ku pirseke cografî ye tevî ku eger rejêmê 100% Sûriye kontrol kir rejêm bi ser nakeve. El-Arêdî serbar kir û got, Êdî kes vê rejêmê qebûl nake tevî hemî şano û gotegotên bêserûber. Tirsa xistiye di dilê xelkê de. Şoreş, şoreşa giyanê mirov e. Amada başiya mirov bo guhertinê ye û ew yek heye û rejêm xweş wê yekê dizane. Rejêma Esed tu destkeftin bi dest nexistiye û rejêm şikestiye. Ji destpêkê de dema ku berê tifing û çekê xwe da sînga welatiyên Sûriyê, dema ku nikarîbû bimîne û berdewam bike û piştevaniya hêzne dagîrker xwest ta ku li ser kursiyê xwe bimîne. Ya rast ew e ku miletê Sûriyê yê şoreşger bi ser ket û rejêm şikestiye. Derbarê egeriya êrîşa rejêmê li ser Idlibê û egeriya serkeftinê tê de, El-Arêdî got ku Rûsya û Îran li Sûriyê temenê rejêmê dirêj dikin û temenê rejêmê bi temenê pirsgirêkan ve girêdayî ye û eger aramî li Sûriyê rû bide rejêm bi dawî tê û dema berevçûna çareya siyasî ew dem dê rejêmê bi dawî bîne, bêguman û rejêm xweş dizane. Rejêm nikare şerekî dijî sê milyon sivîl û bi dehezaran çekdar li Idlibê pêk bîne, ji ber wê şerekî tund û bihêz be. Lê rejêma Esed pişta xwe bi Rûsya û balafirên Rûsî bihêz dike. Çavê rejêmê li Rûsya ye ku ezmûna Groznya lê Idlibê bi kar bîne û ez nizanim eger Rûsya wê wê ehmeqiyê û tawanê bi kar bîne yan na.